Silav bînerê ja bînerê kanalê Badînan Sad bînerê bernamê morkirin. Ev careke li xizmet xizmeta da ji pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girê de ye. Bînerê ja di vê xelekê de ji yek em dê li qeza Şêxan bîn. A ku ye bernas bi qeza Şêxan lê ew bi xwe dibêjinê Êsivnê. Di vê xelekê de ji yek em dê behsa mêjoya Êsivnê keyin. Ji aliyê mêjoyî ve, ji aliyê ayînî ve, ji aliyê perwerdê ve, ji gelek ew dibêjin aliyê karta ve dê behs keyin ku li Şêxan çî heye. Di vê xelekê de jî me çendîn mamostayên hêja heyne û dîsa jî kesanekî bernas di civaka êziyan de jî ku bêjin destpêkê aka em Pîr Xidir dest pê bikeyin. Pîr Xidir wekû mamostayek dîsan jî wekû vekolorek û nivîskarekî êziyayê jî. Dîsa jî Seydayê Bîbo ew jî mamostaya mamostayekî kevnê Êsivnê ye. Li vî alî jî mamosta Celal jî û li vî alî jî me wek me diyar dikin kesanekî êzî Pîr Xelîl qeza Şêxan de. Dîsa jî mamosta Derwêş jî ew şik mamosta ne ku qeza Şêxan in. Bo bitir vî babetî em dê ku li ser babetê mêjeya Êsivnê axivîn. Em heke ji pê destpêkê de dest pê bikin ku bêjîn Êsivn an ku Şêxan çawa dexilî Êsivnê bû. Bêjîn mamosta heke ji pêşî de em bêjîn ew Şêxan ji ko ve hatiye yanî ew xwe dibêjinê Êsivn lê Şêxan ji ko ve hatiye û kengî hatiye bûye bêjîn axivneke ez bêjim dexîl e ser vê Êsivnê. Spas bo vê derfetê. Êsivn wek mîtologiya xelkê Êsivnê bajêrekî dêrîn û kevnar e. Her vê hilkeftê gotinek jî heye dibêjtin Êsivn bajêrê Medîne xelkê me Êsivnê dibêjin. Êsivn bajêrê Medîne ê şeş sala lê be wê hewceyî bi behiştê nîne. Ev ji çi hatiye? Heta van salê dimayê jî êsivn te dirênî hemû mêrg û kanî ne. Rez û bax gelek lê zav bûn. Taybetî jî rezê zeytûna. Şeş heft kanî lê hebûn, kaniyet avê. Vêca daristaneka ew bû, keş û hewayekî xweşik bû û rêya karwaniya jî bû ew wextê ji Mûsil dihatin di Êsivnê re berew Amêdiyê diçûn an ji Amêdiyê dihatin berew Mûsil di Êsivnê re diborîn. Navê Êsivnê wek peyveke lêkdayê ji du peyvê sade, êl, sipnê yan jî sifnê. Êl di zimanê kevin de ye yanî xudan yan jî îlah û sifne jî wekî senter, wekî cê pêgeh yan cî yan melbend. Kewa bû ew cihê ê xudênas e. Wa mîtologiya Êzidiya di xelkê deverê de ser mesela Nebî Nuh û Çi girêdan Êsivnê sefîna Nebî Nuh heye yanî ew Êsivn ji wê sefînê navê sefîna Nebî Nuh hatiye çawa ye? Hindek hosa jî şirove dikin dibêjin ew ew mîtologiya xelkê deverê xelkê şêxa Êsivnê ke digotin Nebî Nuh li Êsivnê bû û dengek bo re hat gotî Dê tofan ra bit got kengî gotî piştî çilî dî. Ew çîrokeke dirêj e belkî derfetê bo bernamekî hosa wext bo ra divêtin. Ew kanyeka yek dibîne kanya Mehîrka ew çend çavkêt avê bûn و endek şwênê dî jê pîroz heyne wekî girê girimbarkî. Ev çîroka wê heke em bêjin dê dirêj bit lê hosa xoya du ku bajêrekî dêrîn û qedîm bûye و cihekî stratejî wekî me amaje pê kirî. Pirsyar kir Şêxan. Şêxan peyveke piştî Êsivnê hatiye. Êsivn navekî dêrîn e berî zayînî ji berî peydabûna Kiristiyanê. Wextê Mîtraîl deverê ev nava her hebûye. Lê Şêxan peyveke ye nû e. Piştî Şîxadiyê Pisê Misafir li çerxê pêncî koçî yanî sedsaliya yazdeh zayînî Şamê hatiye cihê wargehê bav û bapîra û qesta li Elişê kirî bêguman di Êsivnê raboriya. Wa komeke çak babçak û xasa lê kom bûn û û hinek ji wan bi navê şêx hatine navkirin, hebûn jî pîr. Vica peyva şêxan peyveke erebî ye lê li gor gramera zimanê kurdî we hatiye komkirin. Şêx. Û zayden ay an dite şêxan. Tiştekî dî heye dibêjin ku ew wextê dema her du şêx hatin zem Şêx Ebdulqadir Gîlanî zemekî ku got seredana şêxan kirîn got hingî ew nav bûye da çîrokeke hoş heye. Tu kerem ke di nava ke xelkê pîre tu gudare pîremêrd de dibêjin welat şêx yan baskê şêx nabêjin şêxan. Piştî hingî çend şêxek hatine wan bo elif û nûn lê zêde kiriye. Li gor gramera kurdî bûye cihê şêxa, melbendê şêxa. Kelaliş melbendê çendeha şêxên navdar bûye, Şîxadî bûye û pisêd biraziyê wî û çend şêxa jî ji cihê cuda cuda qesta wî kiriye wekî şêxê Bexdayê Şêx Ehmed Rîfaî hatiye dîdara wî ye û viya huner û kerametê wî bibînit. Wa li vê dimayê jî berî 300 saleke Tekiya Birîfka jî hat damezrandin ew jî şêx bû. Ve cihê gelek şêx û ew lê hebûne nihot bijne şêxan. Wa şêxan piştî mîrgeha ku dîrokê de bijne mîrgeha Dasin ew xwe mîrgeha Adiyan e ke paytextê wê Duhok bû. Nema li zemanê Hesen Begê mîrê Amêdiyê paytextê wê hate guhastin bo şêxan li Beedrê ke li kêleka Êsivnê ye. Peyva Êsivnê şêxan dûrtir e. Şêxan devera wa Êsivin senterê qezayê ye. Belê mixabin heta niha em yanî çi çi tabloya yan ku şû lewhaş em nabînîn ku Êsivin ye pê ve digrê de ye belku her şêxan e yanî dîtina te ev e ji nezanîna wê bo mêjûyê çawa ye? Polîsên me yê trafîkê û rêberiya polîsê trafîkê min berî duhayî va min ronkirinek jî arasteyê wan kir. Şêxan Wekî çawa bijî Neynewa devera, parêzgeha û Mûsil senterê Neynewa yê parêzgehê ye. Şêxan devera, qezaya, Êsivin senterê qezayê ye. Few şiltê xwe û trafîkê û mirûrê vê serrast bikin. Dibêjin wê ji me hatê te berew Êsivinê we nivîsî berew Şêxan. Tu yê di Şêxan de, me hat Şêxan e. An ji Beedrê, an jî Nehdarkê, an ji Etrûş. Ev ne hemû dever ser bi şêxan ve ne. Belê. Eke bişînî alê Pîrxêlê, Pîrxêlê te behs kir pêşê de berê em teswîrî dest pê bikin ku te gotî êsibin belge û wan tişt heye ku êsibin cihû lê hebûn, êzdî lê hebûn heka bi me bitir bi ser vê êsibinê biaxivî. Bes maykê birin. Êsibinê, êsibin kevniya êsibinê xelkê êsibinê êzidî bûn û cihû bûn. Û bo çunku Êsûnê du mexbere hebûn, mexbera Cuha li betana girê Şêx Xalid Şemsa bû û serê girî mexbera Êzidîya bû û li ber Şêx Menşû mexbera Êzidîya bû û em îsbat dikin ku ennehu cihûl tinê li Êsûnê bûn û Êzidî. Ji ber hindê heşt aş êt Êzidîya wêt heyn, aşêt avê bo arî û sê aşît Cuhayê tên. Kesî dî çu aş li Êsivnê nînin. Vê carê em îsbat dikin ku ne Êsiv in, bes cihû lê bûn û Êzidî lê bûn. Ew aş ne bijîn, ew ê te behs kirin, ew aş ne ne mayîne, ne mayîne yan tiştekî Xwedê hindek wê xirab bûn, hindeka kotelê tayên mayîn. Heta vê tarî ji du kotelê aşê cuwaş mabûn. Yek serê em dijîn rezê mala babê şêx, serê rezî aşê cuwa bû. Taliya rezî aşekî Êzidiya bû. Digot nê mala Şomûrî. Ji tarîxa Êsivnê gelek li wî wextî me xwendewar nebûn bo me binivîsên an me zana nebûn ew kin. Ji ber hindê tarîxa Êsivnê gelek ya yanî neyê diyar e. Yanî baş e pîr me nivîskar nebûn berê hingî me ku hindek kesanê bêjin roşenbîr ku evê tarîxa Êsivnê jî mêje Êsivnê bikene kîtabeke durist û dane ber destê xelkê. Di cih daxê nebûn. Digotin çênabe çine medresê. Wextê got boçî neçine medresê got heçê ço êzidiyê ço medresê dê kafir bit. Ji ber hindê xelkê me yê êzidî piçûkê xwe virênd kirine medresê. Li vê fetira taliyê salê teqrîben sîha û çila li vê koçka mala Babê Şêx û li koçka Êsibnê, koçka mala Micêwirî lê kom bûn gotin bavo em dê teberruh bin her ji me kurekê xwe teberruh bit. Çi lê tê dibila lê bi bes danî ev ev kitabê bo me tên, ev weraqê bo me tên, ev teblîxê bo me tên, bo me bixwînin. Wecba ewilî çar pêncek çûn, wecba duyê nehdehek çûn, ya sê teqrîben bîsiyek çûyê. Yanê min dibînî heta no jî yanê berdewama êzdî bêjîn şehadê bilind şid dest xwe veyînayîn. Şehade? Elhemdulillah bi gavê doktorê tayîn, ustadê camîawê tayîn, muhendizê tayîn, mamostayê tayîn, ustadê camîewê tayîn. Tu çi wezîfa tu bibêjî Êzidiya wê tînin wan. Baş e wan muhawelan nekirî li gel van roşenbîrên me, gel bijîn van bahisa û vekolorên me yê Êzidî ku hûn tarîxeke durist bo Êsivlê derêxînin. Rêya kîtabekî tişekî. Cê daxê re bêga ev gelek atharê teyên hel ew bab kalêt Êzidiya wê çêkirîn lê hevne hinda kirin, xirab kirin û atharê wan jî nehêlen me. Vê taliyê dê em bêjin yanî wek êsivin firmanek ne berî firmanê mecaek çêbû yanî birsiyatek çêbû û xelkê Tirkiye hecicî. Teqrîben nêzîkî 16 mal herne êsivnê kurdê me yê bisilman êsivniya gotê li hêre mîne. Ew li hêre man û xwe herne xudan kirin û cî bi wan çêkirin û harîkariya wan kir wan ji bo xwe şor kir ew man. Piştî wan firmanek serê tiyariya hat. Mesîhiyet me ya ew şik teqrîben nêzîkî 13 heta 14 mala hatine Êsivnê, ew şik xelkê Êsivnê ew şik xudan kirin û gotê lêre bin û bimînin. Micar vê gavê. Dibêjin pîr, dibêjin ku ev mizgefta niho li Êsivnê hatiye avakirin, Êzidiya ava kirî bi wan, erdê Êzidiya bûye, palê Êzidiya bûye, diravê Êzidiya hatiye avakirin. Kenîse jek her cih bijîn tirş û tewarê ez bim ku Êzidiya bû her cih kenîsê jî. Ji wan muhacirên me ye xelkê Tirka êkî digotinê Xemo, no nebiyê tû mewcûd in Êsivnê û kurê tû mewcûd in Êsivnê û elhemdulillah teqrîben 20 mal lê temam bû. Ço serbanî banda Allahu Ekber. Hebê şêx got evî evî xêr e. Wala piştî bên ewekê cewaba wî vere kir hat. Gotê xemo babo te xêr e tu çûye serbanî tu tu bandê Allahu Ekber. Ê gotê babê şêx eve rê û resmê min. Ê got ez zanim rê û resmê tu an. Dê bi xwe odekê ava kin û nivîsê xwe tê da bikin. Gotê babê şêx ma me erd heye. Got em dê muwafeqê stînîn ji mîrê şêxa dê em erdê deyîne we. Ê got kî dê bo me ava kir. Got em dê teberru'ê keyn. Her mal Palekî an du pale zibare, zibare manayê bê beramber. Du ode û lîwanek bi wan ava kirin û cêwê du ode û lîwanê mizgefta mezin ya Êsimînê ew. Birayên min mesîhat in, got pa bûçî erdî nade nema, em ji birayê to hîna. Gotê ser çava em dê deyne we. Ji we kê derdivê, tu we kê dernevê, got kê der bide nema durist e. Got em dê mexelê pezî Êsimînê deyne we. Cê lê pezî lê mexel diden. Ew no dêra mezin ya Êsimînê ew e. Belê eka em bên di zivinê ve carekê em behsê bikin ve mamosta diyar e piştî cînsayetkirina Êzidiyan li 38 2014 yanî hemû deverê tê Êzidiya pêşwaziyeke baş li xelkê xwe kir li miletê xwe kir yê Şingarê. Wekû xelkê Şêxan di wî demî de we çi kir? Belê pêşê bi xêr hatin ser çava. Li berî beriya wan Sûrî dest pê kirin. Sûrî hatin me pêşiya me em çûne pêşî ez û ev ciwamêre Pîr Xelîl bi axiftina Babê Şêx em çûne nikê Êzidî Sûriye me înan li vê derkê me akincî kirin şeş heft heyva me xudan kirin hemû tiştê ew me daye. Piştî ew bi ser me de hatî ya Şingarê û Daîş hatîn çend cihê li Têsivnê Êsivniya Hemû rabûne li gel me wek rêkxiraweke civakê sivîl. Hemû hatin harîkariya me û geleka ji wan teberruh bûn bi trimpêlê dixwe. Em li gundî xirê geriyan, me hemû tişt bi wan ji gundî yê nivînik dan û yê doşek da û yê sênîk dan û yê tebax da û yê qinîne da û yê cilik dan û yê erzaq da. Me gihandine pêşiya wan û me gihandine ziyaret û me gihandine heta em çûn heta me şiva em çûn me tişt bi wan belave kir. Dirav bo me hat ji Elmanya ji xêrxwazê tê Sivniya û hindek xwerxwazê dî jî li gel wan dirav bo me virê kir. Ew ji me xir kire dirav û em li xira geriyan heta em çûn heta nêzîkî Amêdî em çûn heta Mem Şivan û heta Dêrebûnê em çûn me ew kirin. Li Êsivnê bi xwe Me rabû lijnek çêkir, em teqrîben 20 kes bûn. Me ew yê hatîne daxilî bacêrî de, me hemû li gelek me xir kirin û me ev heykelê ne temam, me ji êzdiya, ji fela, ji bisilmana me standin. Me ew herêkê sê çar marek tê kirinê û me bangewaziyek bo Bê beramber o tê kirinê? Bê beramber, bê beramber. Kesî heykelî dirav nestandiye. Ne êzdî, ney bisilman, ney fela. Hemû got madem hûn xêrxwaziyê dikene, ev e xanî di me bo we û heke têrî nekir werine xanî di me şik da. Gelek ciwamîr hewa got. Me xêr rêkxirawêt xêrxwaziyêt sivîl jî hatin. Ewan jî bi wan dergeh û şibayik me berî wan bi wan naylon kiribû, naylonî fayde nekir. Dayra keherebê û dayra avê bi wan borriyêt avê kêşan û bi wan kehereb kêşa wan heykela de û xirr bê beramber yanî kesî ne keherebê diravistan ne avê diravistan hemûa bi wan me çêkir û gelek rêkxiravêt civakê sivîl hatin û harîkariya wan kirin heta me tenzîm kirin me kirine qitaat piştîngî me teslîmî qayimqamê kirin ku got eve şolê me ye me teslîmî qayimqamê kirin. Û heta nokê destê qayimqamî de ser wê esasê. Belê em dê bitir berdewamê deyne ser karê we yê kirî. Ka bişîne nik mamostay mamosta ka bêjin zanist yanî pêşkeftina her miletekî bi aliyê zanistê ve yê diyar e. Bêjin heka ji aliyê perwerdê ve ji aliyê medresa ve medrese li kengî lê Sirnê hatiye vekirina? Seyda me hûn bi xêr hatin pêşekê de medrese û qotabxane teqrîben li salê di bîstê de Tiştê ez pê zanim hata vekirin. Medrese li van bêdera bû, di xaniyê axî de bû. Mamosta, yekem mamosta yekî Mûsilî şibû, navê wî Omer Brahîm bû, Brahîm Omer bû û yê dî Ebdilkerîm kurê Simayîl Begê bû. Yekem mamosta bû. Xirîcê şeşê îptîdaî bûn, bûne mamosta. Ewan ders digotin. Berî hingî êzdiya piçûkê xwe virê nedikirine medresê, digotin guneh e. Yanî piştî hingî Çonê ya hetê rehmetiyê Silêman Ubeydî û ew ew talibê Ebdilkerîm bûn. Fe ew medrese hingî de dest pê kirin û medrese pêş keftin. Bo sala 55ê rehmetiyê bapîrê te Derwêşê Micêwirî ço Bexdayê Emrê medresekê îna ya nawendî yanî mutewesîta ji Bexdayê emrek îna derê mutewes yekem mutewesîta li menteqa Şêxan hate avakirin û vekirin. Rehmetê Derwêş Micîwrî ço emr ji Bexdayê îna bi de bi lingê xwe ço ço Bexdayê û emr îna û mutewesitê vekir. Niho Qutabxane û ew medre. Belê mamosta ke bêjin li wî demî çawa êzîdiya teqebil kir çûne medresê? Êzidî teqebil kirin piştî hingî. Êzidî hemû ew kes nebû piçûkê xwe virê nekete medresê. Erê belkû me tirsek dilê wan kiribû û A me tirsî wela guneh e wela piştî hingî ne ne piştî hingî êzidî mutefetih bûn bo medresê xwest ke wî bid piçûkê xwe virê kete medresê. Êk jê ez bûm ez feqîr bûm deyka min digot bes tu here medresê. Me tiştekî dî nevêtin. Fe medrese hingî gelek pêşkeft û hêdî hêdî û noka maşaallah pênc şeş qutabxanê seretayî yê kurdî û pênc şeşê nawendî û amadeyî û du peymangeh û kolîj û qutabxanê erebî qutabxana seretayî ya erebî û qutabxana seretayî ya kiçanê erebî ev êsiv niho bûye Komalgehekî zanistî bo hemû mileta û hemû gelê pêk ve dijîn û zanist gelek pêşkeftiye. Ya girîngtirîn ji xwe re perwerdeke ciwan li Êsivnê de ava kirin. Perwerde evê perwerdê çend deverê şêxan hemû han dan û harîkarî kirin û qotabxane niho devera şêxan geleke pêşkeftî ye. Belê mamoste te de bîra te mamoste ewilê êzdî kî bû? Heta li bîra te tiştek hebe tiştek mamoste. Ebdilkerîm kurê Simayîl Begê. Yani ew mamostayê êzdî. Yê êzdî ewel mamostayê êzdî bû û xirîcê dewrê pênc salî şeş salî bû ne xirîcê meheda û kulîya wan bûn. Belê pîr heka em Bên behsa Şêx Êsivnê bikin bêjin. Li Êsivnê çî şînwar heye yê Êsivnê ku bernas. Lê ez dibînim heka û girîngî pê nehatiye dan heta niha. Êsivên û derdorî wê. Belê. Pêk ve girêdaya. Devera Şêxan xizne ye. Xizne ne ji layekî bi tenê ve. Eger tu bêy û tu şûnewarê devera Şêxan bigerêyî Ka tu bijîn tiştê gelekî berçav û balkêş ku heta niha mixabin pûteyeke temam pê nehatiye dan. Ew projeyê avê yê ku Senherî bî li sala 712 berî zayînî çiyayê Geliyê Xwedêdayî ku ji gundê Xinis înayî bi dirêjiya 65 mîle heta ava Şirîn gihandiye paytextê xwe ku Neynewa ye. Her dereke nalek hat bite pêşiyê qenterek çêkiriye. We qentera Cerwana êk ji wan qentera heft qentera ye. Di wextî de min gotarek li ser nivîsî ser êk ser Xinis û êk ser Cerwana. Ner ev e, eger tu bêyî Laliş li çerxê sedsaliya yazdeh û duwazdehî zayînî cihê melbendekî zanîn û marîfetê bû. Çaxê Şîxadî hatî derwêş û hozanvanê arifê xudayî ê payebilind ê wekî Pîr Reşê Heyran, Xidirî Xidirî Zenda, Esedê Altewrî û piştî wan Şêx Fexrê Adiya lê kom bûn û kirmanciyeke delal şi'r hozanê ku em bêjinê qewl û beyt ê derwêşiyê û xudênasiyê û irfaniyê ve hûnan û naverokê wan Eke tu bêyî şirove bikeyî, mîtologiya kurdî dewlemend diket, ferhenga kurdî dewlemend diket, zimanê kurdî dewlemend diket, etnografiya kurdî dewlemend diket. Fe ne ne ji aliyê arkeolojî ve ji hûnewara ve belkû ji aliyê edebiyatê ve ji rolekî xwe hebûye ji kevn de berî 900 salekî. Tu bêyî devera Şêxan me got xizne ye. Eger eger vekolînê arkeolojî lê bêne kirin û vekolînê raser behreke petrolê. Ji bilî kanê maden û asin e yanî wextê sala 67 68 rêya Eturij vekirîn. Mencemeke kaneke yanî mencemeke ya almasî ku bihatirîn asina li gelê Qîrkî dîtin. Ve Şêxan ji kinarê çandiniyê ve ji kinarê rez û baxa ve Şêxan devereke geleke girîng ya stratejî ya girîng şûnewarê kinarê dî ve tu were perestgeha Lalişya lê tekiya Şêx Nûrdîn lê dêra Marmetî her ser Şêxan ve bû dêra Reban Hurmiz yani Şêxaneke rege pûtepê didan hem siyaha dînî hem ya ya şûnewara hem petrola bin bin axavê de Şêxan devereke gelek stratejî bes mixabin Şêxan devereke wek pêtivî heta no nehatiye sexbêrkiriyana û abûriya wê wek pêwîst nehatiye vejandina û ev petrola jê diban her her bermîl û dolarek dabane şarewaniya Êsivnê. Petrol dolar jê nake. Ew jî ew jî nizanîn çî tête kirina. Xêr û bêra wê gelek e lê sexbêriya wê kêm e. Belê. Pîreka. Midiya ez wê jî lê zêde dikim bi sebaret perwerdeyê. Belê. Vê em em wextê behsê perwerda perwerdê bikin û qutabxane em rolê rehmetî Seîd Qezaz ke miserfê Mûsil bû و rolê qaymeqamê Şêxanê şehîd Şakir Fetah ke xelkê Silêmanî bû sala 48 heta pênciyê bû mamosta mamostayê amaje pê kir ku destpêka salê bîsta de ser tiliya tiliya desta çûna qutabxanê wextê qutab vekirî piştî hingî gavekî pêş ve çûn du gava paş ve hatin. Salê sîha de dîsa qederekî baş çûne qutabxana ev min pişekiya kitaba xwe ya êzdiyatî de nivîsiya ya bo qutabiyet êzdiya. Dîsan got ha ê pişta qutabxana ne gunê bû bes babê qutabiyat gotin berê qutabxane fermî nebûn. Kristiyana li kenîse dixwend, bisilmana li mizgeftê dixwend, li tekya dixwend, hucre hebûn. Êzdiya jî qutabxanê di qewle hebûn. Êsivnê qutabxana Pîr Xidirê Êsivnî ya navdar e. Babê vî babê Şêxî, Koçek Silêman û Pîr Mer'an ev ne qutabî bûn salê bîsta de li qutabxana Pîr Xidirê Êsivnî. Wextê qutabxanê resmî fermî hatine vekirin, Xelkê me yê Êzidî ewilî dûdil bû lê got ne ku biçin û ehlê diyanetî di dersa dînê xwe nîşan bikin. Heta salê çila, salê çila her hind bû derê qutabxane bête girtin. Şakir Fetah bû qeymeqamê Êsivnê, ê Şêxan. Ewî piştevaniya Seîd Qezaz, rîspiyê Êzidiya û mîrê Şêxa û Meyan Xatûn û Babî Şêx û rîspiyê Êzidiya kom kirin. Got babo bila me piçûkê te biçine qutabxane û dersa dînê xwe jî bixwînin. û ew bû bes me kitêbeke nivîsî nebû û em cêrê me jî nexwendevan bûn lê her çawa bit got bila bi cêrê guna bin gunda bina mamostayê dersa dînê êzidiyatiyê û ew bû prosesa geş bû hêdî hêdî wekî birayê min gewra Pîr Xelîl û mamosta Bîbo mamosta Celal amaje pê kir. Salê pênciya wêr veda qutabxane berfira bûn û xelkê me qesta xwendinê kir û dûnot bînî bernamet hera berz nav xelkê. Ew hizra duristkirina wê kitaba niho bijin medrese te de xwe çawa hate kirin ya dersa dîniya êziya? Eva em ez qutabî bûm pêncûnehê pola êkê bûm. Me babetê êzdiyatê dixwend yadî bexêr Heyderê Micewrî ew mamostayê me bû. Bes ser zarekî bo me digotin. Heta ew prosese berdewam bû heta sala 63 wextê kudetaya Ebdurehman Arif hatî gotî Krîstiyan û Êzidî bila dersa dînê xwe nexwînin û qedexe kir. Wekî girêyekî dilê me da me heta derfetek çêbû sala 88 em mamosta bûyn. Hikûmeta Bexdayê çarî naçar derfet da got ehlê diyanetê dî ji dikarin dersa dînê xwe bixwînin. Krîstiyana dest pê kir ez û rehmetî mamosta Xelef çûyne nik berêz Tehsîn Beg me gotê derfet çêbûye ku em dersa dînê xwe bixwînin got gelek baş e. Me gotê pa em dê yadaştekê nivîsîn û tu ji ser morka dê deyne perwerda Mûsil. Gotî baş e ke me yadaştek nivîsî bes me tiştekî nivîsîn ne kitêb dê çî xwînin. Min got heke tu biryarê bidê ez ê mehekê da kitêbekê çekem. Got dê bi çî çekê? Min got zimanê qewl û beytê me ke kurdî ye. Û got dê dergehekî me vekey em bi zor xwe sitirîn her bilanê ji ma bigerê. Lê piştî serhildana noto êkê qederek ji deverê me rizgar bû û qederekî demokrasî li Kurdistanê peyda bû, parlemanek hate hilbijartin, hikûmeta Herêma Kurdistanê hat damezrandin. Ew bû me bingehê laliş damezrand û Min projeyê kitêba Êzdiyatî sala 94ê berhev kir ji klasa êk heta şeş û li 96ê min şêwir digel hevalê xwe li bingehê laliş me bira Wezareta Perwerdeyê û spasîfa wan wek biryar da ku fermî li deverê Êzdînişîn qutabiyê Êzdiya dersa Êzdiyatiyê bixwînin. Belê, da niha jî em hûn ber vê raportê ve biçîn û morkirin dê berdewam bin. Eva meşru'ê min ê elektronî ye, kursîya elektronî me çêkiriye. Ev meşru'ê xêrî ye. Ev meşru'a me ew kir me Me got ku dê tiştekî mifayekî gehîne miletê xwe û vî xelkê ew î xeyrî me çêker. Ev kursiya hetiye pêkhatiye şindek hesas e, êk jê ordîno û û gyroscope û joystick û bluetoothî. Kursiyê hetiye çetin teherik kitin ew jî bi hereka serî heke demê ew Kesê di kursiyê de rûdinêtin, şelele cismî da bitin bes serê xwe biherekînitin. Bi hereka serî me hesaseke bi hêdfonê ve neye. Di hêdfonê serê xwe ke demê serê xwe biherekîn bo îtîcahekî dê kursî bo îtîcahî çitin. Û me hesasekî dî jî ew kiriye her dibijinê joystick ya de ew me çêkiriye bo ew kesê di kursiyê de rûdinêtin hereka wî kêm bitin bes destê xwe biherekînitin digêrî kevsînetin û sur'a wî jî ew dê bigêrî tehdîd ketin. An ew kesê di kursiyê de rûdinêtin hereka wî nebitin nîhaîyen Şele cismî de xerekê de me applicationek çêkiriye ew ji rêka bluetoothî connect bitin îtîsal bitin ez ê di kursiyê de rûnêm ev mesela ku şele cismî hemî de dê di kursiyê de rûnêm dê êkî dî tehekimê bi kursiyê ket ew ji bernameceke dîn te xwarê di mobaylê ketin û tîcahî vêtin dê herekînitin. Ev meşruê bijîn çend girîngî pê hate dan ji aliyê zankoya Bi xwedê girîngî pê hate danin bes zankoyê Supaskiya min kirin gote min ev fikira te geleke law bû û necaheke ew gelekî ne bes deem nîne. Belê muşareke kiriye li Zaxo Maredê û ez çûme êdî meşrû'ê min teqrîben li wê derî jî êkê bû. Heke ji aliyê madî ve bit û êk deema min ke şerîke bitin teqrîben teklîfeyê dê kêm bit heta 200 dolarî wisa bitin. Bes wekî min ev meşrû'e çêkirî min edewat li hêre nebûn. Min kursî û ew xer tişt kirî min hindek ji Bexdayê teleb kirin. Teklîfe nêzîkî 400 dolarî heta 450 dolarî lê çû. Xwedê ez ê meşrû'ekî rabim ew ji meşrû'eke ser tasê şari'a. Meselen seyara hema gelek sur'et çû tasa hebiten. Mesela tu 150 diçî ew ew tasa ya çêkiriye ser 120 gel tu çi ew tasa bi tilqeyen dê te ew kirin ku tesîrê li wê seyarê nebitin. Ev meşrû xwe heke yek ne dema min ke jî ez ê vî meşrûî çêkem û nûzîcekî deme ser şerayê. Mesela heke seyare gelek sur'et çû ser 120 çû û ew tasa jî ew ew heke li tasê de dê çêdibit hadîsek çêbit an çêdibit ew bitin ew tasa hesasekê bibe tilqeyen dê te xwarê çi te daxilî şerayê de ku li tasê nedatin. Xwedê heta nuka min dest pê nekiriye bes înşallah dê dest pê kam. Min fikra wê ew kiriye û min hindek tiştê dî bi xwe hezir kirîne. Ê Xwedê van minazamata an şerîkata an yekî mesûlek bitin an ricel emalek bitin wisa dema mirovî biketin ne bes ya min ya gelek talibê dî wisa zîrek in fikrêt lawê hene çî doktor be çî muhendis bitin çî talibê dî bin Gelek fikre hene bes de'm nîne. Bele careke dî silav bo bo bînerê bernamê morkirin. Seyde derwêşekan bên serêşte pênc alî perwerdê ve dîsan bêjîn çi ferq û cewazî heye di navbera medresê berê û yên niha de. Belê kirin. Pêşiyê de xêra dawet kam û rêz û silav bo birayên min berî min gotin bes êzdî neçûne medresê. Li heftî û şeşê ez û mamosta Celal teîn bûyn nav doskiya tabiî Berwarî Bala bû, li gundekî navê wî Wermêl bû, 120 mal bû, sed qotabî bû. Li wî gundî bo me hekiyat hatine kirin, berê çî me îhtiramatî bo şêxa, bo mezna, bo wicahaa digotin bila bisilman jî neçine medresê. Ne bes êzidî. Yanî diyar e gelek xelkek hebû ditirsiya nezanî ka qotabxane çi ye, ka faydê wê çi ye. Malêt mezin a êt wicahaa me dîtin Gelek jê me'lim bûn, zabit bûn, muwezif bûn, mes'ûlê daîra bûn. Piştî hingî xelkê me zanî bi ennehu medrese tiştekî bi rêk û pêk e û tiştekî baş e, xelkê gelek berê xwe da qotabxane. Li van qotabxane berê me dît bi çavê xwe deyk û bab, Ma îhtiramatî bo xwe re ş îbtîdaen ş min deyk û babên me ummî bûn bes diviya me virê kene medresê. Êkî çav li êkî kir medrese zav bûn, qotabî belav bûn. Dê ş medresê hatba payekî nanî di nav kîtaba xwe dikir, çeka mastî lê dida ço xwendinê sê saeta, çar saeta, pênc saeta rêkek wisa çêkiribû Hincî hem riyaze bû bo wî û hem xwendin bû fayde bû. Gelek fayde di medresê de hebû. Berî noka me dît qotabî gelek gelek xwe teeband ne wekî noka bi rastî me îhtiramatî bo noka yanî wextê noka em têne qeza şêxan em tên ser dikevîn em tîmthalekî dibînîn tîmthalê mişextiya Şairek bû, tîmthalewî li pêşiya Îsifdê çêkiriye, salê di heftiya li gundê Beedrê temsîliyek çêkir, gelek biradera wekî Pîr Xidir, wekî Mamosta Celal, wekî Xwedê bi rehmîn digel bîrê hazira Mamosta Nemir, Pîr Xelîl temsîliyek çêkirin, Mala Xelîl derkevte ser banî qasîdeke şi'rî got, sala heftiyê hata noka qasîda wî wal bîra min Digot, Naxwim xarina li nav qazana, na nivim nav nivîn û serbana. Dê xwim kerekî nanê req dê kirînim bedidana, da biçime şerê dijminî wekî nêrî û berana. Xwedê bi rehmê digel mîrê hazir e. Eva ya mala mala Xelîl Mişextî bû. Eva mala Xelîl Mişextî bû. Eva sala heftiyê li serbanê mala Faroq Begê ev qet'a şi'rî got, li wê salê min ev qet'a wî ya şi'rî heta noka hefz kirî û alem gelek hiş mala Xelîl ket û noka hikûmetê jî medresek bi navê wî wa danay li binî navê navê medresê medresa Mişextî. Belê mamosta heke bêjîn. Ji bilî bijîn mala Xelîl Mişextî di nava êziyan de me nivîskar, hozanvan li wî demî hebûn yanî şair û Xwedê me gelek me gelek hebûn, me gelek hebûn û me gelekê teyîn noka îmkaniyê nîne çêken. Noke êkê hey li gundê Şêx ke dibêjinê Seyda Bedel Hisên. Belê. Mamostaya şi'rekî ecêbê li nikê, şairekî gelekî zîrek e, gelek dinivîsit, bes îmkaniyê nîne çêket. Rehmetiyê Eskender Xwedê de şi'r çêdikir, kîtabêt heyn çêdikirin. Berî noka me gelek muwezif û mesûlê daîre li vê Êsivnê me hebûn. Xal Mehmed, Xwedê birehmînit, Mam Kano, Xwedê birehmînit, ey Şêx Reşo, çûne ber rehma Xwedê. Ev ne Şêx Hesim bû, zabit bû, ez dibêjim rutbe gişte rutbet eqîd, muqedem, tiştekî hosa. Yanî gelek me hebûn ji Êzidiya. Mudîrê medresa bûn, Seydayê Bîbo bû, Seydayê Celal bû, ez bûm. Yanî gelek mudîrê me Hesen Koçê bû, Ebû Eyad bû, ev nexir Êzidî bûn, mudîrê medresa bûn. Rastî medrese gelek zabit bûn û yanî pêk ew bûn. Alema şewq bû ku çite medresê. Yanî Belê ez xwe emrê min bijîn çekê kiçkoke jî belê demê me wextê me mamostayê xwe dît em hingî revî çûye di malê xwe de. Belê. Ê niha em ê dibînîn cêdaxê ku mamosta û talibê xwe li gelekê domînê dikin yanî wereqanê dikin yanî piyasê li gelekê dikin yanî aliyê perwerdê ve çi lê hat? Bawir ke tu zanî çawa Noka her kesekî me îhtiramatî mirov hinek axivira bêje terbiya beşerî ye. Yanî medrese meclis e, nîzam e. Yanî wextê wextê Elmanya li herbê xisar bûyî zabitekî wan ço rênî sira nanî ye. Zabitî li sirê de ço nan kirî û hat jinkekê bi destê wî girt dimayka sirê gotê rast e em li şerî xisar bûyîn nehêle em li nîzamî xisar bîn. Nîzam gelek e û elhemdulillah menteqa me noka nîzamê wî baş e, şe'bê wî mitkatif e, pêk dikin, serêk ve tên û çên, te'lîm ya baş e ne xirab e. Êrsiv tête nasîn ku bijîn Iraqeke piçûk, welatekî piçûk ku êzdî û bisilman û mesîhî tê de dijîn wekû kurd, wekû ereb tê de dijîn wekû netewe. Ev Xelkê me yê vê de minteqeyê bêjinî Êsivnê, Şêxan çawa li gelek pêk ve jîtin hosa her her sê çar ayînek bêjîn tê de heyî. Elaqatê te çawa nin yanî bêjîn yê civakî, yê ayînî? Pêkvejiyana berê salê sîha û çila û pênciya û heta şêstir heta geta heftiyê gelek ferq heye ji pêkvejiyana nû. Heke Me dît pêk ve jiyan. Me dît ez xwe, ez devera Berwariya, li devera Mizûriya, devera Gorana, ya Şebeka, ya Baskê Şêxe. Ez ê geriyayî. Ev Xwedê gelek car e ez şikeftê de hat ba me bo Etrûş, bi rê ve xewa min hat ez nivistim tinê. Pêk ve jiyan e, kes nebû bişte êkî ev tu çî. Em wextê li Şêxan ke em dêjinê êsiv in, Pêkvejiyan Êzidî, Mesîhî, Bisilman. Em yê berê em çoyne mala êk û du wek kurê malê, ferqe nebû, nedigot eva kî ya an eva kî nîne. Gelek keyf û xweşiyet Êzidiya çêdibûn, stran bêjê wan, miqam bêjê wan, Bisilman bûn. Gelek pêkvejiyanê yanî ya fela dawetê wan ewê wan Bisilman bûn, Êzidî bûn. Vê gavê ji tu birêne Êsibnê, ew Êsibnê dikevin, em wextî dibêjin Êzidî, Bisilman, Mesîhî, nihoşik ew yê diberê diçine nikêk li çayxane, li dera, ma ele li nikêk rûne heke sebra wan nayê. Belê vê gavê no xelkekî xerîbê kevtiyê, xelkê xerîb ji Êzidiyayê kevtiyê, xelkê xerîb ji Bisilmanê kevtiyê, xelkê xerîb ji Mesîhiyayê kevtiyê, ê ku du nenasin, ji ê ku du şerm jî nakin. Ne wekî berê pêkvejiyana Îsraîlê ne wekî ya berê ye. Heke yek bêjit ez bêjim wenî. Bo çî sebeb yanî bo çî welê eger çi bûyne ku ew pêkvejiyana nemînitin. Îro kan bo çî ew pêk metirsiyek heye din bêjîn. Yani erê ew bawerî di navbera wan de nemaye çawa? Ez bar dikim behra bitir sûcê îlama me ye. Yani tu bê sûcê ragihandinê. Îlama Kurdistanê hemû. Dê dibêjte min tu kurd î an tu ereb î? Î baş ez kurdî te xwendî tu çi daî tu bê pisyarê ji min dikî? Ez kurd im. Zimanê min kurdî ya. Qewl û beytên min. Ev kurdî ne. Tu dê boçî we bidê min? Tu dê min êciz key, ez bê me te ne bavo, ne ez kurd im, ne ez ereb im, ez kafir im. Dê hin me êciz ket, ez ê bim ez kafir im. Belê. Pêk ve jiyan naçe bitin niha bên tu kurdî, tu erebî, tu mizûrî, tu doskî, tu filan eşîrî, tu bêvan eşîrî. Dê van van ferq û cudaya bila ji nav me rakin. Miletê kurd kurd e û xilas. Temam. Baş e mamosta ka bên em bînîn hûn şixo li qaza şêxan bêjin karekî dikin ew jî ke bêjin çend malê hêlînê sêwiya hatine dirustkirina bo xelkê Şingarê taybet. Ew malên sêwiya çi hatine çêkirina û kî harîkariya we diketin? Belê malê sêwiya yanî ev zelamê yan zelam û jinkê bi destê DAIŞ hatine girtin yan hatine kuştin. Piştî sêyî heştî 2014 Seydeyê Hisên Mer'an rojekê îtîsal min kir got munezemekê ya gotî heke ew xudan kin em dê û bi xwebexş yanî tew'en min got em dê xudan keyn heke ew harîkariya me bikin. Wala ew an ji telefona min da wan û min cemaeta xwe min wekî kombûnekê me kir min gote cemaetê hemûyê Di pêşiyê de Pîr Xelîl got, Em hemû dê xwe şol kein, xwebexş. Min cewab daye, min got em hemû di hazir în, dê xwebexş şol kein. Vêca ew Doktor Irfan û Doktor Gerhard Nûska, Nûska yî Elmanî ye û Irfan yî Êzidî ye, bes yî Elmanî ye yanî mutcenis e. Her duk hatin û me xanî girt û xanî ewlî me girt û û li roja 29 pêncî 2016 Me xanî ewlî vekir bi hizûriya cenabê qayimqamî û babê şêx û rîspî û maqûlêt ê Sivnê hemûyê, yanî ne bes Êzdiya bi tinê. Û piştîngî me xanê duwê vekir û piştîngî me xanê sêyê vekir û noka ji berdewam în li wê derkê û her kesekî hebit, êxtîm hebin, niqarit xudan ket yan destê wan î teng bit, bîn tenik me heta 500 a bit, heta hezar zarokî bit, em te amadey ne. Noka çengû hikûmeta Almanya noka li gel Doktor Nûska û Doktor Irfan milê xwe de ber xudankirina van sêviyêt meyêt Şingarê. Teban em kesî qebûl nakein bes zarokêt Şingarê zehiya DAIŞ. Yani ka mesela ele DAIŞ bite ne DAIŞ bitin wan wan nagirin. Belê mesela wê hatî revî wê li serê çiyayê mirî babê wî yan dayika wî ew dê wan xwe dankein. Yanê noka li kampê mirî ji birsa da yan ji revê da yan ji te'bê da yan ji bêkesî da wê mirî em zarokê wan ji dê bi xwe dankein. Bes ê Şingarê. Xas ê Şingarê. Belê Pîr Xidir Ekrem dijîn Pîr Xelîl behsa pêkve jiyanê bo me kir. Belê. Lê em dibînîn niha metirsiyek di nav êziya de heye. Yanî her dem dibêjit firman dê bi serê me êtin û em dê revîn, welatê xwe dê hêlîn. Yanî gelek metirsiyeke di lêwan de. Ew metirsî ji çi hatiye? Yanî bo çi hinde ev metirsî ketiye dilê êziya de ye ku bijîn welatê xwe bi cih bihêlin. Lalişa xwe bi cih bihêlin. Heke yek dîroka trajediya êzdiya bixwînit dê sersam mînit ku çawa yek êz neferê êzdî ji vir resiyaye. Eger tu bêyî miletek 72 cara bête cinosayd kirin, navbeyna şev û rojekê de cînarî wî lê wergerêt, dostê wî lê wergerêt, ew ê nan û xwe li gel dixwar lê wergerêt, kirîvê wî lê wergerêt û û kurê wî kuştin û malê wî talan kir tu kîja wî bibet. Ça di aramî bo ra peyda bit. Lê vêt em himeta bavkalên xwe bînine bîra xwe. Bavkalên me berxwedan dikir, xwe radigirt û axa xwe bernedida û ta îroke jî her em axa xwe û zimanê xwe pîroziyayî kêmtir axa çi welatê dinyayê nizanîn, zimanê xwe jî pîroziya zimanê xwe jî pîroziyayî kêmtir ya zimanê çi mileta nizanîn û em hîmmeta bav û kalê xwe bînine bîra xwe. Eger ez bêjim boçî çî ne ez berî hemû ka berî gelek ez ê çûyim ez niqarim vî derfetê bêjim lê ew bawerê bo min çêbû piştî vê trajediyê ez vegeriyam me vas û kabaniya xwe û em niha li ser axa xwe dixwînin. Berê me pişt nebû gelek cara birayên me Kurd jî pişta me berdan û dikevne pêşiya ya dagîrkerê Kurdistanê û û cinosayd bi serê me tînan. Îro roj. Wextê trajediya Şingalê çêbûyî me dît cemawerê Kurdistanê berî Partiyê Kurdistanî erkê xwe yê birayetî û netewî rabûn û dergehê malê xwe bo bo xelkê me vek xelkê me yê Şingalê aware vekirin û û dergehê mizgefta vekirin, dergehê qutabxane vekirin û xemê me pê sivik kirin. Eke hingî em tenê bûyîn wextê bav û kala îroka ta radeyekî me pişteke heyka çiyayê Kurdistanê ne û vêt em jî Wira xelkê xwe, cemawerê xwe xurttir bikeyn û bêjinê xwe ragirin û tengavî dom Mamosta Vatqatı sorusu yekê bêjîn ku evê nearamiya dilê êziyan neçekê hinda ketin yanî mamostayet eynî rewşenbîr e ragihandinê ye ve kifta stoyekê. Stoyê hemû ka pêşiyê ji de evê xwe berpirsê rêveberiya Kurdistanê zanin ew û emniyeta Kurdistanê destê wan de erkê wan barê semilê wan qurstir e. Ew berî her kesî vê erkê xwe rabin bo parastina emniyeta hawwelatiyê xwe. Piştî hingî jî mîdyayê me jî rolê xwe bibînin. Dîndarê me jî ji hemû diyaneta rolê xwe bibînin. Belê mamosta sedemê bo heka tu demê meş nema yanî niha bêjin medresê me li qeza Şêxan çend medrese hatine vekirina Û dîsan jî perwerde çap rê de çite. Yanî wekû tu mamostayekî bêjî nê kevin. Yanî dilê te ev niho medrese de tê te kirin ev talibê dixerij bin dilê te ye yan ne? Xwedê li hindek layana gelek ciwan e. Meselen aniho min neviyekê hey li sefa sê û par li duê bû. Yanî dixwînin tu bi zimanê îngilîzî. Yanî bîrkarî bi îngilîzî ye, zanist bi îngilîzî ye. Yanî ev pêşkeftineke geleke ciwan e. Yanî ez niho ez bînim neviyê min ê sefa sê seretayî yanî wextê ez amadeyî min wekî wî niho nezanî. Û perwerda Şêxan Şik vebûyî gelek handaneke ciwan diket bo pêşkeftina. Em ji alê telîmî ve yanî dilê te ye niho ev ava birêve çitin yan jî hê divê Hindek karî dî bêne kirin da bitir da bitir ev talebên me gelek laya baş e û hindek layê dî divêt ew bête gorîn bête kirin. Bi rastî jî em gelek dibîn yanî dibêjî xerîc e sefa şeşê ye xilas kirî yan jî ê bûye textor e muhendis e lê wextê tê dibêjî tiştekî binivîsê yanî xetayî şik şiya îbtîdayî ye. Seyda ew ne sûcê mamosta ye. Ew sûcê qotabiya ye. Belê. Qotabî mijûl e enternê ve, mobayîlî ve, bi van li'ba û ma li'ba ve. Yanî berê me ev tişte nebû. Hemû fikrê me gel mamostayê bû. Me netwêrî em wanê xwe amade nekeyn, hazir nekeyn bo roja duwê. Belê eka peyva te dumayê bo Taleba xira çi heye? Tu bi çi bêjî wan? Peyva min a dumayê wextê qotabxanê destiş hemû mobayîl û enternêt û van tişta ew ken dest bi qotabxana xwe bikin û xwendina xwe bikin. Gelek qotabî dê mobayîle bete medresê. Başa bi ne kefta stoyê mamosta mamosta yanî wan Belê mamosta yanî ev qedexe ye. Yanî dest bi qotabxa ew ê biket. Mobayîla çêbûyî bo haleke ew ê. Ne bo tengaviyê, ne bo meselen qotabî. Her qotabiyekî dibînî mobayîleka li gelê û 24 saeta destê wî li ser mobayîlê. Ew naxwin li gewê xwe. Wela sûcê mamosta ye. Ne nexêr ne sûcê mamosta ye. Mamosta wana xwe dide durist. Belkî sûcê dayê baba ji tê te Sûcê dayê baba şik harîkar nabin. Yanî kurê wan dê derkeve saet dehî şevê nayete malê. Ew ew xêzane nabêjit ka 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 kurê min. Madem tu kurê te çita qotabxanî lazim tu ser û guha wî qotabî bikey. Baş e dest xweş mamosta. Supas. Pîreka te me tiştek ji bîr kiribe tu bêjî û peyva te dimayê yeka serê sirnê meseln. Ez bînim destê we xweş. Pêtiviya çendeha xelekê dî ser layenê corawcorê terzê jiyana xelkê êsivnê û pêkve jiyana wan û û ayindê wan bêne pêşkêşkirin dubare destxweşî li we dikim. Dest xweş spas memnûn. Seyde Celaleka te peyva te dimayê çi ye bêjî. Destê to xweş û hêvîdarên ev bername dê to bine harîkar bo pêşkeftina pêkvejiyanê li deverê hemûyê. Belê Pîr Xelîl ka te axifneke bi serê Sibnê û bi ser. Xweşî li we dikeyn û em hez dikin gelek bernameyê hota çêkin weka ew bibe ser ser qeza Şêxem ne ser Şêxem tenê an ê Sibnê belkû ser devera menteqê xwe be. Baş dest xweş. Amade ne bû paxivîn tiştê em dizanin. Dest xweş spas. Seyda Derwêşeka taybet. Xweşî li we dikim. Gelek gelek memnûnî ji we bo vî bernamecî me divêt qotabî guhê xwe bidene vê vê şolê wekî mamosta Ebû Diyar gotî mobayîla enternetî terk ken Eba no le'bek derketiye top jî nizam ema Kurdistan û Iraq xirab pê ve mijûl bû nizam. Misteqbelê misteqbelê talabey xwendine û me divêt hûn jî we çawa loke mesela lîqa ji me kir ku em çekê miteellimîn zanîn lîqaêt we li gel cemahîrî jî bin pirsiyarêt we hosta ji me hatîne kirin ji wan jî bêne kirin de xelkek ku bizanet bi ennehu mutabeeya heye li gel van jî de ew jî îstîfadekê jê bikin û Cemahîr jî îstîfadekê jê biket û gelek memnûn bo we hûn bi xêr hatin ser çava û gelek memnûn. Dest xweş spas. Belê bînerê hêja li hêrka spasiya bijîn mêvanê xwe dikin ku îro li devera Şêxan em hazir bûyîn li bijîn Êsivnê ku li ser babetê pêkve jiyanê û mêjoya Êsivnê û ji aliyê perwerdê ve me behs kir û her dîsa ji aliyê xêrxwaziyê ve ji hate behskirin di vê xelekê de. Hêvîdar in ku her kesekî bikaretin ku destê pêkvejiyanê dirêj ket bo yê Kurd û bi paqijî destê xwe dirêj ketin û dîsan jî bo pêşvebirina devera xwe karekî cidî bête kirin. Her dîsan jî em daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikein ku bitir giringiyê bidete vê deverê ji ber ku devera pêkvejiyanê tête nasîn. Heta çarşemba kedî û hindek mêvanê dî bin çavdêriya xwe de bin.